Belê temaşevanên hêja rapora Neteweyên Yekgirtî ku girêdayî yanî zext, tade û êşkenceya ku li hemberê taybetî jî Kurdan tê kirin hatiye amadekirin. Vê raporê û her wiha raporên ku di vê derbarê de berê jî hatibûne kirin helwêsta Amerîkayê di girêdayî van rewşan de sizayên Amerîka ku danîne ser çendîn grûbên çekdar Ji Lûbeka Almanyayê Hewa Zegît endamê Ofîsa Peywendiyên Dîplomasî û Siyasî yê Bereya Aştî û Azadî û serkirde di Tevgera Çaksaziya Kurd de mêvanê min e. Silav bo te kekê Hewaz. Kekê Hewaz Silav û rêz kekê Cemal. Serçava kekê Hewaz. Kek Hewaz niha ev rapora Neteweyên Yekgirtî ku girêdayî binpêkirinên li hin deverên Helebê, û li Serêkaniyê, Efrînê yanî ev ev rapor hûn çawa dinirxînin ku gelo çavê Neteweyên Yekgirtî, raya giştî ya cîhanê niha zêdetir li ser van bûyeran e, tu çawa dibîne? Bêguman wek hûn dizanin ev dezgeh 2011 de hat avakirin. Ev dezgeh bi taybet mesela krîz û bûyerên li hundirê Sûrî de çêdibin piştî şoreşa Sûrî hatin avakirin. Lê bêguman hinek dezgehên civaka sivîl ê kar ê têkiliyê pê re dikin, çi dezgehên civaka navdewletî çi dezgehên xwecihî ê vî karî radibê. Destxweşiyê ji berî her tiştî vê em li her dezgehekî dîkomen bûyerê dibin li hemî devera li hundirê Sûrî timamî de bi taybet deverên Rojavayê Kurdistanê de wa dîkomenta radestî vê dezgehê dikin. Bi gumana min de ev yanî ev ev daxuyaniyê derdikevin ev dîkomentên derdikevin ji vê dezgehê taybetmendî wê heye her wiha girîngî wê heye li pêşeroja Sûrî de wextê em bêjin çareserkirina siyasî lêvegera mafê xelkê lêkolîna li ser kesên windabû hûn dizanin ji berî niha dezgehek dî cuda wek biryarek ya cemiya Umûmî hat derxistin wek çawa dezgehekî dî cuda li pirsa xelkên winda bikin. Îro li deverê Kurdistana Sûrî de xelkek heye nexuyaya ciyê wa li kûdê de ne tenê xelkek li rex rejîmê ciyê wa nexuya. Hûn dizanin sedê hezara rex rejîmê winda ne xelk nizanin li kûdê de gelo li zîndana de ne gelo sax in gelo ciyê ciyê mana wa li kûdê ye. Eynî wext li cem grûpên çekdar û xelkek dî Gelek mixabin yanî gelek çin li Tirkiyê li zîndanên Tirkiyê de windan in xelk nizanin ciyê wa li kû de ye biriya wa grûpê çekdar tê radestkirin Tirkiyê. Ji ber wê yekê baweriyê me de yanî tiştekî gavekî gelkî balkêş e gavekî ciyê rêzgirtinê ye ew dezgehên vî karî dikin. Vê vê em spasiya wa bikin berdewamiya kar li ser erdê û her wiha cîcîkirina dîkomentên bi rastî wek hey ne tenê hemanê em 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 bêjin wela astengî çêdibin yan wek têkçûna mafê mirova li wê deverê çêdibin. Her tiştek bûyerek li her deverekî çêbê Komek radestî wê dezgehê bike ji ber ew dezgeha fermî a a lêkolîn û lêpirsîna li vê meselê bike. Her wiha raportê wê dezgehê civaka navdewletî timam lê disekinin, dezgehên navdewletî timam lê disekinin. Pêşeroja Sûrî wê lêveger bê ji ber çareserkirin û lêvegera vegerandina mafê xelkê ji war. Belê. Kekê Hewaz niha berî demekê jî Amerîkayê siza danîbûn ser hin grûbên çekdar bi taybetî li devera Efrînê ku yanê ev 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 sizayên Amerîka her wiha raporên Neteweyên Yekgirtî rapora dawî gelo bandorê li ser va grûban dike ku binpêkirinên xwe zêdetir yanê kêm bikin lawaztir bikin binpêkirinên xwe. Tu çawa dibînî yanî tesîra wan heye li ser van grûban? Bi gumana min de Kekê Cemal em ne bandora wê îro binerin. Ew grûp esasen baweriyê min de gelek grûpên îro li ser erdê. Tenê wek alav in, tê bikaranîn. Yanî belkî ne ew ew kesê wa alava bi kar tênin, ne gelkî giring e ji wa re dûr e ew alav wê li kûdê bisekinê yan ew alav wê çi werê pêşiyê bi qasî dîkomenta yanî karê pêşerojê çawa mafê xelkê lê vegerê. Bêguman wê wê tesîrek hebê ne tenê wa wa xelkên ewa alavên ser erdê heyî lê ew xelkê berpirsyarê fermî ne li ber. Îro em dizanin li hundirê Sûriya de hêzên navdewletî wek desthilat li hundirê Sûriya de bi deverê cuda cuda ne tenê alavên îro tên destnîşankirin li ser erdê alavên xwecihî wek tê naskirin. Ew alavên xwecihî belkî ne gelekî xelk li ser wa tirsên ji ber berjewendiyên hinek welat hene berjewendiyê xwe pêk tênin. Lê ev karên vî rengî dîkomentkirina vî rengî ragihandina raportên çi çi astengî çêdibin, çi pêkkirinê mafê mirova çêdibin ew karên nêzîkî Yanî gor gor biryarên navdewletî gereke dezgehên navdewletî wa kesa lêkolîna ser çêkin û her wiha dadgeh bikin ne tenê li wa kesa disekinin. Gelo dû wa çi heye? Mebesta siyasî pê çi ye? Ne tenê meselek wek dibêje girêdayê bi karekî cînayî de Qasî karekî siyasî muhim e li pêşerojê de ji ber mesela guhertina demografî li hundirê wê deverê de, mesela mal û milkên xelkê, mesela windabûna xelkê, cizayê hatine danîn li ser xelkê gelek tiştê dî hene. Baweriyê min de ew welatên Piştgir ji wa wa grûpa re yan wa dezgeha re li pêşerojê dibê berpirsyar vê mafê xelkê li wa vegerê. Berpirsyar in vegerandina mafê mafên xelkê wê deverê her wiha çi li aliyê kesayetî ve çi li aliyê tevahî ve civakî ve wek netew em bêjin wek ol em bêjin wek meselek navdewletî ew berpirsyarê sereke li ber wê meselê de. Ev gumana min de Yanî bandor heye lê ne em tenê li bandora îro binêrin, ew bandora îro li ber çavê me rojane em dibînin yanî zêdegavî çêbin, binpêkirin çêdibin lê ya muhim pêşeroja pêşeroja Sûrî de a siba çareserkirina siyasî pê re werê, ew çareserkirina siyasî çesbandina mafê xelkê ê kesayetî û ê Civakî ew ew muhim e û ew giring e bawerî. Kekê Hewaz nuha ev cihên ku hatine yanî raporkirin gelek wan cihan Tirkiye serdest e wekî welat. Ev grûp jî mesela bi alîkariya Tirkiye serdestiyê û van binpêkirinan jî li van cihan dikin. Girê Spî, Serêkanî, Efrîn, taybet ê Rojavayê Kurdistanê. Gelo ev yek dikarê we bike ku Kontrola Tirkiyeyê yanî ev ev karê ku Tirkiye dike kontrolekê li ser wê bike. Tirkiye va zêdegaviyan û vê pirsa piştgiriya van grûbên çekdar kêmtir bike. Tu çawa dibînî tesîra li ser Tirkiyê çi ye? Baweriyê me yanî meselek ne veşartiye ne tenê hemanê bes tenê dîtina min e yan kesayetîk diye bi giştî wek civaka navdewletî wek biryarên civaka navdewletî wek nerînên qanûna yasayî a navdewletî Tirkiye îro ew desthilata rasteqîn li wê deverê de Tirkiye, Tirkiye berpirsyar e. Ji ber Tirkiye wek hêzek leşkerî li hundirê wê deverê de, Tirkiye rêvebiriya wê deverê bi alîk sivîl berpirsyar e. Ew deverine, ew herêmine girêdayîne wîlayetine dî ê Tirkiye Kekê Cemal li hemû aliya de kontrola Tirkiye li hundirê wê deverê de heye. Bi dawiyê de Tirkiye berpirsyar e li ber her binpêkirinekî wa grûpê çekdar ê li hundirê wê deverê de çêdibe. Ew binpêkirinê Li wê deverê de çêdibe bêguman Tirkiye berpirsyar e pê de. Hêvî Tirkiye bi erkê xwe wek welatekî derbas bûye herêmekî welatekî dî ne welatê wê de bi erkê xwe gor yasayê navdewletî rabe. Ew erkê xwe gor yasayê navdewletî Bêguman parastina sivîla, parastina parastina mal û milkên xelkê, parastina. Rengê rengê civakî, ziman, kultûr, tiştê li wê deverê de hemî Tirkiyê tê xwestin, ji berî grûpê çekdar bê xwestin. Ji ber îro grûpê çekdar li hundirê wê wê deverê de wek min destpêkê got, alav in, alav in destê Tirkiyê de. Bes desthilata fi'lî îro li hundirê wê deverê de Tirkiye, dawî berpirsyarî ji Tirkiyê tê xwestin, Tirkiye gerek e ew grûpê binpêkirinê di bin destê wa grûpê çekdar gerek e Tirkiye li ber bisekinê û Tirkiye sînora jê re danê. Hek Tirkiye sînora jê re nedanê ev raportên vî rengî ê derdikevin ji Komîta Taybet Cemîya Emûmî Navdewletî li pêşerojê Tirkiye wê berpirsyar bê li ber hek lêkolîn Baş e kekê kekê Hewaz niha Tirkiye dibêje belê kekê Hewaz Tirkiye dibêje min devereka ra min li wir çêkiriye. Xelk jî bi xwesta xwe vedigerê hê va deverê aram ez xaniya dirust dikim deverê aram dirust dikim. Yanî di vê derbarê de ev ev nêzîkahiya Tirkiye di vê çerçeveyê de hûn çawa dibînin? Gumana min de ji xwe yanî du tişt hene. Yek Tirkiye wek welatekî destpêka şoreşa Sûrî de belkî bêhtirîn rê welatê yek ji wa welatê bêhtirîn rê de xelkên Sûrî derbas bin li hundirê Tirkiyê de. Lê îro rewş cida ye. Ji berî hilbijartinên li hundirê Tirkiyê de heta îro Yanî tenê wek kaxetek ye ew nekokiyên siyasî nabêna hêzên siyasî li hundirê Tirkiyê de vê kaxetê bi kar tên. Îro xelk ne bi razîbûna xwe divegerin wa devera. Em dehê raborta ez dibêjim belkî cenabê we jî dîtiye xelk tê girtin û tên imze dikin ser kaxeza ne bi keyfa xwe divegerin devera ne deverê we. Ew ew ne ne herêmekî Aram e. Çawa herêmekî aram e, çawa xelkê wê deverê ne li wê deverê ne. Xelkê wê deverê penaber in, xelkê wê deverê ê resen. Yan jî ew xelkekî ê Şamê ye, ê Himsê ye, ê Xûta ye, ê Der'a ye, divegerê deverekî dîsa ne devera wî ye, dîsa penaber e. Ne tenê penaber e li hundirê wê deverê de, belkî beşek jê bin siha wa grûpê çekdar wa alava de Kekê Hewaz belê Kekê Hewaz belê Kekê Hewaz tê me pirsa dawî ger bi awayekî kurt tu bersiva min bidê. Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê hilbijartina wê hebû. Vê serkirdayetiyekî nû hatiye hilbijartin tu çawa dibînî? Gavekî baş bû? Ev gumana min de ez yanî ê min wek kesayetî ti ez ne li nav îtîlafê de me ji bes ew wek rotînek heye yanî her salekî du sala hilbijartinê ji berê şeş meha bû hilbijartin li hundirê îtîlafê de çêdibe lê ev hilbijartin baweriyê min de ne ji îro de ji berî niha jî bi çendê sala hinek nekokî li ser hene nerînên cida cida li ser wê hene. Dibêjin ew deste ji berê de hatiye destnîşankirin. Destnîşankirin mebest cê ji aliyê Tirkiyê ji ber îro hebûna îtîlafê li hundirê Tirkiyê de. Ew hilbijartinê bi mana xwe yî rastî wek hilbijartin çêbûye xelkê nûnerê xwe destnîşan kirine ne ne bi wî rengî ye. Lê Dawiyê de ez tenê beşekî mesela meselek yasayî de yanî îro hêzên opozîsyonê bi giştî û em taybet em dibêjin cudakirina desthilata. Wextê cudakirina desthilata tu bixwazê ew cudakirina desthilata nabê eynî kes desthilata em bêjin teşrîî bê û desthilata yanî a a rêxistinî bê û desthilata a qedaî bê çênabê bê ev desthilat ji hevdû cida bin. Baweriyê min de gerek e hêzên hêza xwe bibînê wek opozîsyon yan kesayetiyê xwe bibînê wek opozîsyon gerek e li ber vê meselê bisekinê wê meselê qebûl nekê. Ji ber wextê tu qebûl dikê îro yek ji tiştên herî xirab li hundirê Sûriyê de desthilat hemû destê kesayetîkî de. Em dizanin wê dê nabê Lê metirsîn ji vê meselê hene, gelo rewş wê li ber pê herê çend kes bes werin îmze bikin, tevlîbûnê welata, têkiliyê welat hev re dikin, lihevkirinê welat li hev re dikin, bes kesayetî werin îmze bikin wê ew belkî hinekî cihê metirsî ye. Spasiya te dikim KK Hewaz Egîd ji Lûbek li gel me bû.